Silav û rêz, dem baş, ez hêvî dikim tenduristiya we baş bê û hemû jiyana we baş bê û hûn di jiyana xwe de serkeftî bin. Lê berî ku em baxçê xwe nîşanî we bidin, ji bîr nekin like bikin, share bikin, parve bikin, îştîrak bikin û li ziril ceres din. Di caran bira li her kesî belav be. Eva wek hûn dibînin eva pêş mala me ye. Mîtrokê pehnî ye, dora 5 mîtra dirêjî ye. Em li Ewropa ne. Yanî mero dikare li li Ewropa bi îmkanekî biçûçik û pir tişta biafirîne. Evana gul in, ev becan in, becanê sor in, êdî wext hatiye êdî çê bibe, êdî em jê re dibên kerik girtine, evana xiyar in, ewana jî girtine wek hûn dibînin temîrê vird in, ewa jî bi vî rengî hatiye girtin, eva nana e, eva dara bêhna mero Difna mero vedike. Eva gihayekî pincarek dixin nava xwarinê, tama xwarinê xweş dike. Eva nana e. Eva jî nana li cem me digo pûng heye, hinek ji vê wek pûngê ye. Ev kêmek bexdenûz e, kundir e. Hinek hevalê me gotin îşte gerek e tu baxçeyê xwe Ji me re bikî vîdeo û daxî û ez vê pêşkêşî wan dikim. Lê derhanê jî mitek xiyar heye. Evana eva kundir in wek hûn dibînin îsot îsot û va jî becanê reş e û her wiha li vê derê pîvaz e, rihan e. Eva jî vê gulê pêçek in, vê gulê pêş malê ne û li vê derê jî çandinî heye. Bi vî rengî me baxçeyê xwe bi.